Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji Nehcrenamê em gihana dersa sihu siya. Di behsa cila de ye. Lîbasê ji bo fexr û kubrê me pûş, mucerred ji bo taetê wî bipûş. Divê cila lîbas yanî cil û berga ji bo fexrê û ji bo kubrê, ji bo quretiyê û mezinayiyê mepûş, li xwe neka. Mucerred ji bo taetê wî bipûş. Yanî mucerred yanî tenê ji bo îbadetê wî cila li xwe bike. Ve lîbasu teqwa zalike xeyr. Rabbê alemê dibê cilê teqwayiyê evana bi xêrtir in. Yanî cilê ku ji bo teqwaya Allah Teala bê, di riza Allah Teala de bê. Yanî cilê zilamê misliman ku ewretê wî navbera kabok û navikê binuxmênê ê pîreka misliman hemû deverê bedena wê, xweşkatiya wê ku veşêrê. Yanî ev in cilê teqwayiyê ji bo îbadet ev in. Ne van cilê rot û tazî, cilê xeyrî îslamî na. Heramî we dîbac û qezê bir meka, bi wan taetê xwe tu berze meka. Cilê heram li xwe neka. Dîbac û qez yanî ê hevrîşim li xwe neka. Bi vanaka tê taetê xwe tê berze bikê. Yanî taetê te wê pûç herin. Yanî cilê li te wetê ku heram bin, cilê xeyrî îslamî bin, ema îbadetê te jî yanî xêra wa namênê. Tamam ew ferza li mêjê divê ku stû te rabê, lê belê xêra wê li mêjê ji te re nayê lewra te di cilê heram de te kirin. Ew cil cilê diziyê ne, cilê te bi zorê ji xelkê standina, malê heram e. Ew ferza li mêjê stû te radibê jî lê belê xêr ji xweyî we re diçe. Neydi behsa li mêja da, behsa adab û salatî. Ji bo te Xwedê çêkirin ev nimêj, ew in yê nehêlin bibê tu qirêj. Allah Teala ji bo te Xwedê Teala ev nimêj rojê pênc wext nimêj çêkirina û ji xeynî di nimêjê sinet. Ew in yê ku nehêlin tu bibê qirêj. Ev nimêj nahêlin ku tu bi guneha qirêj bibê. Nahêlin ku tu bi guneha bilewitê. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ka ji min re bêjin, Heger got ber mala yekî ji we re çemek biherkê, rojê pênc cara xwe di wî çemî de xwe bişwê, cilê xwe, bergê xwe, serê xwe di wî çemî de bişwê wê neherê de, ma wê qirêj û çepelî li ser mênê? Dibê na. Ha got li mêj jî eynî weke wî çemî ye. Rojê pênc cara misliman, zilam û pîrekê misliman li mêj bikin, piça guneha li ser wan amênê. Ya li mêj nake dibê qelbê min î paqij e. Tu dara wan dikê. Hema hev gunehê nelmêjkirinê tenê ji te re hebê bes e. Tu pê lewitî, tu pê genî bûyî, tu pê gunehkar bûyî. Ya li mêj nake, gunehî pê be ya. Gemar û qirêjê pê ve dibê qelbê min î paqij e. Ma bila wele wilo bê. Bila qelbê te paqij be. Ma qey Allah Teala gotiye gava qelbê te paqij be li mêj neke. Ma tiştekî wilo gotiye na. Ma ji pêxemberê xwe re negotiye li mêj bike. Emrê malbata xwe bike bi li mêjê û li serê sebr bike. Ma li mêj ser pêxember jî û li ser sehabiyan jî ne ferz bû. Ma yanî qey qelbê wan neyî paqij bû. Yê te tenê paqij e haşa. Yê pêxember aleyhissalatu vesselam ne paqij e. Ev pîlaneka hinceteke şeytanî ye ji te re. Qelbê min î paqij e. Tu dera wan dike ke qelbê te î paqij e. Qelbê te genî û çepal e. Tu erkan û şertê duwan zebt bika, heman wextê wî hatî lez lê bika. Erkanê û şertê vana li mêja jî zebt bika. Hema ku wextê wê hat lez lê bika. Çawa we'dê li mêjê hat lezê bika. Nevê ka heta civat belav bê, ka heta nizam çi, ka heta îşê xwe xilas kim, ka heta sîpora me xilas bê, filîmê me xilas bê, dîzî filîm xilas bê, bê reklam nizam çi filan bê van. Lezê bike û ji xwe zemanê xwe li va tiştê pûç û beredayê heram ji xwe vê got derbas nekê. Tu raba nimêjka bi qelbek kuşat, Bi tirs û bi hêvî eya zer reşat. Tu rabe li mêşka bi qelbekî wilo rehet, bi kêf, bi eşq û bi tirs û bi hêvî. Bila tirsa te jî ji Allah Teala hebe û hêviya te jî hebe ku wê Allah Teala rehma xwe te bike û wê li mêşa te qebûl bike eya zer reşat. Ey ewê ser ya rast. Bi tazîm û heybet, huzûr û heya, tedebbur biket xwendin û hem dua. Bi tazîm, gotin mêj kir, wilo tazîma Allah Teala bigira, qedr û qîmetên mêjê bigira, heybeta te bi heybet ba, huzûr ba, yanî vaya ez yê bila hişê te, aqilê te li ser mêja te bê, ne gotina van mêjê de hiş û aqilê te li derine dinê bê û bi heya ba. Zanime ku va te di huzûra Allah Teala de yî. Te tedebbur bike di xwendin û hem dua. Ew xwendina ku tu di nava mêjê de wan sûreta, ew fatîheya, ew duayê ku tu dixwênê, dua de ji xwe re tefekur bike. Gelek minnetê hilgirewt û ji wî ku izna te daya diaxivê wî. Gelek minnetê hilgire ji wî yanî ji Allah Teala. Ev minneteke wî ye, qencîke wî ya, qenciyeke Allah Tealayê li te kiriya ku izna te daye tu diaxivê bi wî re yanî ev li mêj tu tê huzûra Allah Teala tu bi Allah Teala re diaxivê, tu xeber didê, tu pê re diştexilê, tu pê re dipeyivê. Yanî gozina te daye bê were huzûra min were xeber da. Vê minnet ji xwe re hilgire, vê nimet qebûl bike. Bike rû evî qalibê wek herî Bike rû evî qalibê gewherî Bide wî Xwedayê ku ew çêkirî Bide rû yanî vala bike vî qalibê gewherî yanî ev beden û ceseda weke cewherekî berê wê bida wî Xwedayê ku çêkiriya kêya beden çêkiriya kêya bi rûyê te çêkiriya berê rûyê xwe bida Allah Teala yanî berê xwe bide riya wî berê xwe bide taatê wî berê xwe bide dînê wî qanûn û şerîeta wî berê xwe neda neyarê Allah Teala berê xwe neda taxût û zalim û kafira. Hîsabka Xwedê te li wê hazir a, li yumna ye cennet li çep agir a. Hesêbka, wilo ji xwe re hesêbke di nava mêjî de got Xwedê li te li wê derê hazir e. Xwedayê te li wê derê hazir e. Gava te li mêj kir bê weke Allah Teala min dibînî her çiqas wî nebînê jî ew ew te dibînê. Cennet li yumna ye cennet, cennet milê te yê rastê wilo hesêb bike û li çep agir e û li çepê te jî ceheneme ye. A wilo ji xwe re hesêb bike di nava nimêjê de. Bi tirsa nego qelbê xafil bike, bi xwe xwe sezawerê qehrê bike. Bi tirsa. Wilo bi tirs nimêj bike, tirsa te bila ji Allah Teala hebe, nego qelbê xwe xafil bike. Bila qelbê te nê xafil bike, bi xwe tê xwe bi xwe bi xwe sezawerê qehrê bike, yanî tê xwe musteheqê qehra Allah Teala bike. Yanî xwe musteheqê qehra Allah Teala neke. Bi xwe xwe sezawerê qehrê neke. Xwe bi xwe bi xwe musteheqê qehrê neke. Wekî go reha bûyî dilşad bê, li tewfîqê barî şukurdar ba. Wekî go reha bûyî dilşadî ba, li tewfîqê barî şukurdarî ba. Wextê ku êdî tu rabûyî ser xwe ji nimêjê, bila wilo dilê te yê xweş bê, dilê te yê rehet bê, li tewfîqa barî yanî li tewfîqa Allah Teala şukurdar ba. Şikir bike bê elhamdulillah te tewfîqa min da û miştere li mêj kir. Di peyva duayê di merwî bika, nimêja xwe jî her cemaet bika. Wî dî piştî li mêjê van duayê merwî ê ku ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam hatine rîwayetkirin wa duaya ji xwe re piştî li mêjê bixwîna û nimêja xwe jî her bi cemaet bika. Lewra Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê li mêjeke bi cemaet Bemberê 25 û 27 xêraya. 27 ya 25 mêjê bê cemaet. Li ku dest didê bo te ev tarzê qenc, go pertalê xwe tu bikî 25. Ev tarz yanî ev uslûb û rêbaza qenc wextê ku dest te ket, tu pertalê xwe Tu dikê 25 yanî wê li mêja xwe tu dikê 25 li mêj. Welqasî xêra wê mezin a. Wa axiru da'wana enil hamdulillah rabbil alemin.